Em ê her li Kobanê bimînin û Tevgera Xwendekarên Demokratîk bi çalakiyekê şehîdên Komkujiya Parîsa Yekemîn li Kobanê bi bîr anîn. Çalakî bi beşdariya xwendekaran li Hola Civînan a Zanîngeha Kobanê hate lidarxistin. Di çalakiyê de sinevîzyonek li ser jiyan û xebata her sê jinên şoreşger û pêşeng Sakîne Cansiz, Fîdan Dogan û Leyla Şaylamez hate pêşandan. Piştre ji bo bîranîna her sê nemiran mûm hatin vêxistin û hunermendan jî stranên şoreşgerî gotin. Xwendekarên Zanîngeha Kobanê teqez kirin ku ew ê şopa şehîdan bişopînin. Rola ew şehîdên jin di pêşengtiya me de gelekî pir bû, bi taybet Sakîne Cansîz, Leyla Şaylemez ku gelekî pêşengtiya jinên Kurd kirin ku hîştin em berxwedanî berxwedaniyê bikin, em li pê şopa wan bin, em bi rihê wan bi rihê wan ê kurdetiyê kurdetiyê nas bikin. Ew ew mînakên me ne, ew jin mînakên me jinên Kurd in. Em jî sozê didin em e her li ser şopa wan bine, her Li ser pê vîna wan bine û xwestek û daxwazên wan yên ku ji bo Kurdistanê dixwastin pêk bînin, em jî li pê şopa wan bin û pêk bînine, berxwedaniya wan temam bikine. Komkujiya Parîsê ev bû 11 sal in di nehê meha Çileyê 2013 de pêk hat. Her gav dema ku em sal bi sal dema ku em wêneyên wan dibînin, jiyana wan dibînin, em wan bi bîr tînin, em dêşin her wiha lê em şopa wan jî bernadin.